Ev axaftine ne ya beşera ye. Ev tertîba vê axaftinê, ev ev zanîna di vê Qur'anê de ne ya beşerekî ye, heke ya Xaliqî. Vêca ne ya bes beşerekî êkê nezanît bixînîtin û binvêsîtin jî. Û ser hindê vê Qur'ana hosa pîroz û mubarek vî rengî, vî şiklî, yanî eger Xwedê Teala nebît kesekê dî neşêtin vî tiştî hosa bîn te xarê. Her hosa gelî xişk û bira me got gelek mucîzê dî Xwedê Teala bi rizqê pêxemberê me kirin aleyhîsselatu wesselam. Yanî gelek cara pêxemberî berit kirine destêt xwe de, ewan bera destêt pêxemberî de aleyhîsselatu wesselam tesbîhit kirin. Û sehaba gulêt bûn. Sehaba rex û dûrêt pêxemberî aleyhîsselatu wesselam gotî kunna nesma'u lilhasa tesbîhen beyne yedey Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Sehaba sîn didxwar gotî wextê em li gel pêxemberî aleyhîsselatu wesselam gotî me hindekdar hebûn nafrekê wextê pêxember aleyhîsselatu wesselam di ber re çû silav dikire pêxemberî aleyhîsselatu wesselam. Tê esselamu aleyke ya Resulallah. Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam wextê xutbe dixwand ser qurmekê darqespê dixwand. Qurmekê darqespê li wê rê bû, çû ser qurmê wê darqespê û xutbe bo bisilmana dixwand. Piştî hingê êk hat yê necar bû, dizanî minberek bo Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam çêkir. Wextî minber bo Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam çêkir, wê xutbê Pêxember aleyhîsselatu wesselam çû ser wê minberê, ew qurmê wê darqespê mal wê rê. Sehabe evên Evê di xutbê de yanî ji gelek kesa ne êk û du û sê gelek kesa ji wan sehaba gotî wellahî kunna nesme'u lidhalikel ciz'i enînen. Ewî dar, ewî qurmêdarî xerîbiya pêxemberî dikir aleyhissalatu vesselam. Yê pê qehrî bû, yê pê êciz bû ku yê dî pêxember aleyhissalatu vesselam ser wî qurmêdar qespê na rawestît yê ser minberê rawestît Gotî kunna nesme'u lehu enînen. Heta Pêxember eleyhîsselatu wesselam hatiye xarê ji ser minberê xwe û xwe wî qurmê qespê dar qespê de alandî heta dengê wê dar qespê an wî qurmî hatiye xarê. Ev e hemî sehaba dî. Ji ber hindê sehaba wextê Pêxember eleyhîsselatu wesselam dihat û çût nav wan de her axiftineka Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam digotê, E êkî berî yê dî radkirkî dî emrê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam cih bînî. Çunku ew tişt hemî bi çavêt xwe dîtin. Em evrûke bes yê Qur'anê dibînîn. Bes ewan ew mucîzatê dî hemî dîtin pêş çavêt xwe. Wextê Sulha Hudeybîye de Pêxember eleyhîsselatu wesselam çû sehkirê ava wan kêm bû. Gotê kê hindek av heye? Êkî gotî wela ya Pêxemberê Xwedê min hindek ava heye. Gotî ka bike di vî amanî de. Kiret wî emanî da Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam destê xwe kiretê de gotî dê yalla werin. Nêzîkî 1400 mirova bûn. Gotî dê werin dest nivêjê xwe bişûn. Gotî êk êket hat. Et wî emanê biçîk da dest nivêja xwe şîşt û çû têra wan 1400 zalama kir. Û sehaba sînd xwar gotî kunna nera El-ma'a yenbe'u min beyni min beyni asabi'i yedey Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Av et ma beyna tilet Peyğamberi aleyhissalatu vesselam izdi. Za û ew av her et ma tijî wî tirarkî ku 1400 mirov bişên destnivêjê bi wê avê bişûn. Her hosa wan sehaba dît wextê şerê Xendeqê kê, şerê Xendekê wextê çêbûy Ma'reketil Xendeq wextê kafir hatîn re xudûrêt Medînê girtîn û sehaba berevanîya dikir û zêrevanî li xwe dikir ku kes ser da nehêtin. Birs bi ser bisilmana de hat. Jinkey pêxember êkî sehabiya hate ve mal gote jinka xwe me çi zad heye? Gotî bi xwe dê hinde xwarin me ya heye îhtîmala têre se çar mirova biket. Gotî min seh kirê yanî pêxemberî aleyhîsselatu weselam ji birsa da berek dana ser meîda xwe û pata têt alandin, şidandin, da bi givê şîtin meîda xwe da geş birsa xwe nebît. Wekî me evrûke û hemî new'ê zadî li ber destê wan nebû. Gotî min ê dîtî ez zanim gelekê birsî ye. Ka me çi xwarin heye da ez deme pêxemberî aleyhîsselatu wesselam. Gotî bi Xwedê zelam me xwarina sê çar miroveka ye hey. Gotî padê çêke hazir ke ez diçim bêjme pêxemberî û mihalêkem êk duwekê dîl gel ku têra wan sê çar mirova bike. Îna çû Cabir bû. Çi gotê ya pêxemberê Xwedê bi dizîkî ve wextê bi tinê bibînîtin da şermê ji xwe neket. Got ya pêxemberê Xwedê me hindek zadê hey têra du sê mirov e ku ez hesiyem tu û êk du wekê dî bihê. Êna pêxemberê aleyhi salatu vesselam gotê gelî bisulmana zadê me evrûkê li mala Cabirî. Êna kabra şerm ji xwe kir. Gotî min têra du sê miroveka ya hey. Pêxemberê aleyhi salatu vesselam gotê vê xulyaqetê xirekê. Başe ez dê çawa zadê hemiya çêkem? Gotî ez çûme ve dev jinka xwe min gotî wela hal û madde eve ne. Gotî çawa wisa çêbû? Gotî wela pêxe gotî madem pêxemberî we kir pêxemberî ji min û te çêtir dizan. Resulullah a'lemu minni ve min gotî. Pêxember ji min û te baştir zanîtin. Îna pêxemberî aleyhissalatu vesselam gotî ka wê çi heye wextê çê diketin bila bi dan te wêrê heta et hê. Îna pêxember çû Quran pê ve xwand, hinde dua pê ve xwandin. Gotî wellahî êk nema ji wan mirova hemiya têr xwar û tijî amanêt me jî hêşta mabû. Xwarina sê çar miroveka têra du sê hizar miroveka biketin. Ewan ev mucîze dîtin ji ber hindê viyana wan li gel Pêxemberî aleyhi salatu vesselam gelek bû. Û dizanê eve heke Qasidê Xwedê Teala nebît û ege wehî bo wî nedihat Xwedê Teala ev mucîze bi rizqê tu wî nedikirin. Û ji ber hindê gelê xişk û bira gelek mucîze Xwedê Teala di Quranê de an ser ezmanê Pêxemberî aleyhi salatu vesselam yê digotîn. Di wextê wî de hindek çêbûn, hindek piştî wextê wî de yê çêbûn û hindek dê heta roja qiyametê berdewam hebin. Yanî êkî ji wan roja wextê di şerekî de Faris û Rûm lêk ketin. Hêşta bisilmanê di Medînê de bûn. Wextê ew şer çêbûy Faris şiyane Rûmê. Keyfa muşrîkê di Qureyşê hat. Ji ber çi? Ne çiku, e çiku ev Ereb in yê te Faris in yê te Rûm. Bes çi? Çiku ew muşrîk in, îbadeta senema dikin. Eve jî muşrîk in, ebdîniya agirî dikin. Yê dî çiku falan e, îman bi Xaliqî yê hey, bi Xwedê Tealayê hey. Ji ber hindê keyfa wan pitirtir hat ku Faris fayde bin di şerî de. Îna Xwedê Teala ev surete înan dexale, Gulibetur Rumu fî ednel erdi ve hum min ba'di gelebihim seyeglibun fî bid'i sinîn. Xwedê Teala ev sur ev sure Suretur Rum înan dexale ev ayete tê de. Heta Ebu Bekrî şertanê, hingê şertanê ji te ya heram nebû. Şertanê li gel gel Ebu Cehl yan êkê dî ji kafira kir, sera çend heywaneteka gotî bisilman piştî çend sal bid'i sinîn yanî ji siya heta deh sala. Ev di erebiyê de heke tu bijî bid'i sinîn yanî sê heta deh sal. Gotî di wê fetrê de dê Rom serkevîte ve şerekê dî dê çêbît mabeyna Rom û Farisa de û Rom dê serkevîtin û di wî wextî de bisilmana jî dê serkevin. Di wî wextî de piştî teqrîben nêzîkî nebû neh sal bisilman çûne Medînê û şerê Bedrê çêdibîtin û şerek mabeyna Rom û Farisa de çêdibît. Rom di wî şerî de fayde dibin û bisilman jî di me'reka Bedrê de fayde dibin. Xwedê Teala Ew tişt hêşta di Mekkehê de Rebbil Alemîn ew mucîze û ew nîşan dane Pêxemberî aleyhissalatu vesselam û sehaba dîtin. Ji ber hindê yeqîn hebû ku ev axivtine ne ya beşerekî ye, ev axivtine wehye ya ji Xwedê Teala têt, ya ji esmana bo Pêxemberî aleyhissalatu vesselamê têt. Pêxember aleyhissalatu vesselam rojekê wextê xendek dikûla rexûdûrêt Mekkê rexûdûrêt Medînê da kafir zanî dê hên vêca wan gotî baştirîn tişt em xendekêkê rexûdûrêt Medînê bikûlîn da kafir neşên bihênet Medînê da. Di nav kolanê de gehiştine berekê gelekê mezin sehaba hemî pê ve mehtil bûn. Îna gazî kire Pêxemberê aleyhissalatu vesselam. Tu ya Pêxemberê Xwedê, hindî em ê teyne em vî berî neşên bişkênî. Îna ka mirc bû wî wextî ka çi tişt hebû, gotî ka bide nef min. Îna Pêxemberê aleyhissalatu vesselam navê Xwedê Teala îna mircê xwe bilind kir li wî berî da çirîsk ji wî berî çûn. Îna Pêxemberê aleyhissalatu vesselam tekbîr kir. Sehaba hemiya tekbîr kir. Zerba duwê danaye her hosan de çirîsk jê çûn. Tekbîr kir, sehaba xiraka tekbîr kir, piştîngê ew berî şikest. Îna hemiya got ya Pêxemberê Xwedê xêr bû ew tekbîratê te. Gotî çirîska ewilî, gotî min dît Xwedê Teala Qusûr Kusra we Rustum, Qusûrêt Kusra û Bîlad Faris, gotî min dît mulkê wan û xezainêt wan xirê bû methên. Yanî mizgînî Xwedê Teala, mizgînî Pêxemberê eleyhisselatu vesselam da ummetê ku Bîlad Faris ku Îran e nîke evrûke û heta Efxanistanê wan dira ev ev menteqe xir dê vebît û bisilman dê şine tê de. Tu bi xwedê kê ye însanek yê tengav û yê muhasarekirî û dijminê wî re xwe dûrê wî yê digirtî. Yanî heta sehaba wesfa xwe dikir gotî em netwêriyan cihê xwe berdeyn biçîne dest nivêjê. Û pêxember yê mizgîniyê detê yanî heta hindek munafiqa gotî sehke Muhemmedî em em yê çi tengaviyê de em newêrîm çîn çîne dest nivêjê yê dibêjte me dê mulkê Faris xir bo hewe hêtin. Ka da carê em ji vê bela musîbetê xilas bibîn paşkê bila bo me wan tişta bêjîtin. Bes çend saleka rakêşa.